Çandiniya sereke ya herêma Kurdî li Sûriyeyê çandina genim e. Li gorî serjimarên fermî yên Wezareta Çandiniyê a Hikûmeta Sûriyeyê ku berî 2011 5 milyon ton genim ji 11 milyon donim ji zeviyên Cezîrê dihate çinîn. Piştî 2011 mînak di 2016 de li Cezîrê tenê 400 hezar ton hatiye çinîn. Radeya çandina genim pir daketiye û ev yek bi bandor e li ser aboriya civaka Cezîrê bi giştî. Sal zû em belişîn Mûsê me deribî. Çend rokî bayê reş hat, roka germ li va çîka xist, giştik deriband. Ana tu li genim nerî, ma genim kîjan salê di vê tarîxê hanê genim wilo spî bûne. Hebayî bi zeîf e û genim deribî giş deribî. Bi qeyrana Sûrî re sedemên daketina çandina genim li Cezîrê bi hin sedeman ve girêdayî ye. Lê girîngtirîn sedemên vê aloziyê li gorî hin pisporan ku cotkar nema sûda xwe ji çandina genim dibînin ji ber ketina nirxê leyra Sûrî li hemberî dolarê Amerîkî û firotina wê him bi pereyên Sûrî û him bi pereyên erzan ji cotkaran tên kirîn. Li aliyekî din jî ji ber girtina deriyê sînoran bi herêma Kurdî li Sûriyeyê semat derbas nabe û ev yek metirsî li gel cotkaran tîne holê ku nexweşî li nav genim de bela dibe. Anha di vê fetrê de di vê şoreşê de bi rastî yanî hebekî xeta zîraî gelkî hat xeyrandin. Cotkarî îdin li ka tiştnî ê ku karibe nanekî jê bixwe. Genim, berg, simat nîne, kemiyatê genim kêm bûye, teqrîben ji heftê û sisiya ketî heya bîst û pênca bi nisbetî herema Cezîrê. Pêtirî zeviyên ku salên berê bi genim dihatin çandin, niha bi hin cureyên din ji çandiniyê tên çandin. Mîna ceh, nîsk, gejnîj, kemûn û hin cureyên din ji çandiniyê. Genim ji bo Sûrî bi giştî û bi taybet ji bo herêma Kurdî li Sûriyeyê berhemê herî giring û stratejîk e. Çandina genim niha di aloziyeke pir mezin de ye. Zana Omer Dengê Amerîka, Qamişlo.